امریکا را گاهنده گو کشاندنا هزاوی یا لشکری جی سوریه لدامانه هاده گاوک شاشه هفدمی گو تکزی لسر گرنگیا و کشاندنا چکدارن ایرانی جی سوریه کر. شاندر تایبتی امریکا درباره سوریه جیمز جیفری را گاهنده گو امریکا و همی دزگه هنوی تکز دکن لسر گرنگیا و کشاندنا گشتی یا همی میلیسن بسر ایران و جخاکا سوریه. جیفری داخیانیه که در آگاهند گوان به اشکرهیج روسیا تکز کرنه گروشا سوریه چارەسەر نابه مادەم چەکدارên ئیرانی li ser xaka Sûriyê ne. Cêfirê balkişand ser daxwaza Rûsya ya herdem ji Amerîka ji bo vekişandina hêzin Amerîkî û yên hevpêmaniya navdewletî ya li dijî Daişê ji Sûriyê lê Amerîka dibîne ku ev gav di vê demê de ne di cihê xwe de ye. Şanderê Amerîka diyar kir got derxistina hêzin wan û yên hevpêmaniya navdewletî li dijî Daişê ji Sûriyê wê rê bide vegera rêxistina Daişê û wê rê bide İran govê valahiyê dagire. Her wiha wê ewlehiya deverê têxe metirsiyê de û gef li ser welatên derdora Sûriyê bêhtir bibe mîna welatên İsraîl û Urdun û Tirkiye. Her dem her du welatên mezin Amerîka û Rûsya hev tometbar dikin bi têkdana rewşa ewlehî di deverê bi giştî û li Sûriyê bi taybetî. Lewma Rûsya daxwaz ji Amerîka dike ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne û di beramber de Amerîka daxwaza vekişandina çekdarên İranî ji Sûriyê dike. Gobinerîna Amerîkî metirsiya çekdarên İranî li ser Amerîka bêhtir e ji metirsiya çekdarên Rûsî li Sûriyê.